Ji Hêjayê Mustafa Neîm lêkuler ji Hatayê dipirsim. Hêjayê Mustafa tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Boçî hêrişên DAIŞ'ê li Sûriya bi giştî zêde bûne? Eger çi ne? Belê, yekem car silav li te bît û silav li bînerên dezgehê wê pîroz. Belê, ew rêxistiya DAIŞ'ê û ew rêxistiya terorîstî ku tifenga xwe li jîngeha cîhanê de diceribînin û îro rijêma Sûriyê kêşeke pirsgirêkeke mezin heye ew jî ji ber wan êrişên Îsraîlê ku li ser wî welatî têne kirin ew bûye derfetek ji bo çekdarên DAIŞ'ê jî û ew hewla xwe dide ku di heymeneta xwe firehtir bike û her wiha ji ber nebûna hejmûna navdewletî li ser derwazeyên weke Qaim sînorê navbera Iraq û Sûriyê û ew hemû bûyne sedem ku çalakiyên wan zêde bibin. Boçî hêzên hevpeymaniya navdewletî bi taybetî em bêjin digel Hesedê li ser operasyonên xwe berdewam in neşiyane rêgiriyê bikin li çalakiyên DAIŞ. Ez di vê bawerê de me ku projeya hevpeymaniya navdewletî bi serkirdatiya Bi serkirdatiya Amerîkayê berdewam e li lêdanê li grûpên çekdarî. Lê îro ku em behsa projeya DAIŞ'ê dikin ku di teoriya di nezeriya weke gurgên tek teke yan jî grûpên biçûk biçûk di biyabanan de stratejiyeta xwe guhertiye û lêden û direvin. Ew jî bûye pirsgirêkeka mezin ji bo vedîtina wan ew deverên ku di bin destê wan de ne yên ku di bin destê rijêma Sûriyê de ne di kontrola wan de ne. Devereke biyaban e gelek rûpêveke mezin e di vedîtina wan çekdarên DAIŞ'ê pîçekî zehmetiyan çêdike û li û Dixwazin Sûriye niha mijîl bûye ji çend aliyan ve ji ber ji aliyekî ve Îsraîl lê dixe ji aliyekî ve bûye hevsoz digel bereyên muqaweme û Îranê. Baş e, hebûna van grûpên cuda yên cûr bi cûr û hêrişên wan yên berdewam ji vî alî û ji aliyê he ji Sûriyeyê û li Iraqê û li ser sinorên Libnanê bû ser Îsraîlê bi giştî fokesa hevpeymaniya navdewletî li ser jinavbirina DAIŞ'ê la nabetin derfetê bide DAIŞ bihêztir bît ji caran? Ez di vê bawerê de me ku jîngeha navdewletî ku ji bo Sûriyê hatiye çêkirin ew jîngeh ku kiriye hevbeşek ji bo rûbirûbûna terorê yek e ji wan sedemên herî serekî yên sistbûna navdewletî ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê û lê em weke dizanin ev guhertinên çekdariyên li deverê çêbûn niha ew grûpên ser bi Îranê hê ji wan jî metirsîdartir in ji ber ku niha em dibînin ew kiryarên leşkeriyên vê dawiyê li deverê çêdibin ku ser bi Îranê ne. Ew hewlên ku di berê de li hember DAIŞ'ê dihatin bikaranînan niha rûyê wan hatiye guhertin ji bo wan wan grûpan. Hêjayê Mustafa Neîm, cenabê hewa dizanîtin Iraq bi berdewamî malbatên çekdariyên DAIŞ ji kempa Hûl û Roj vedigerînîtin tînîte Iraqê. Nêzîkî Musul bi cih diket. Ji layekê dî Hesedê digel hû serok eşîran berdewamî rêkeftina diketin û DAIŞiyan û dar û dest û malbatên wan ji kempan derd êxît azad diketin. Hîç dîvdaçûnek jî bi wana nîne, eger bêjin heye jî li gorî lêkolînan nîne, wan azad diketin. Bi wastekarî. Ev e çima tirsîne li ser siberoja emn û ewlehiya navçeyê? Bêguman ewlehiya navdewletî niha di metirsiyê de ye, bi taybet li Sûriyê ku em behsa wan di hin deverên cuda cuda dikin ku her deverekê ji wan deveran di bin destê pêkhateyeke olî ya neteweyî ya di mezhebî de ye û vê lêkolîn û lêkolîneke berfireh bi amadeyiya hevpeymaniya navdewletî bi wan bi wan re bête kirin û weke em dizanîn ku niha hin pêkhate gelek pêş binpêkariyan jî dikin li rojhilata Furatê weke em dizanîn gelek girjî û alozî çêdibin li wan deveran. Û pêdivî ye ew dosya wan kesên ku hatine zîndanîkirin yên bi tometa DAIŞbûnê hatiye di girtîxaneyan de ne bêne çareserkirin û bi serperiştiya navdewletî be û hevpeymaniya navdewletî jî tê de beşdar be. Baş e. Hêjayê Neîm, dibêjin araste yan jî meydana şerê dahatiyê Îsraîlê dê Sûriya bîtin. Metirsiya vê çend cidî ye? Tiştekê wiha çêbît. Li pey wê dê çi çêbît? Belê, ez dibînim ku şerê şerê bêt di wê şerek cuda be ji ber ku hindek amaje derketine ku li nav Sûriyê hindek guhertinên nû çêbûyne. Ji bo nimûne em behsa wan nakokiyan bikin yê ku li Laziqiyê û li hind Deverên dî yên weke Himêmîm û Hinceyên dî çêbûyne. Her wiha sentera lêkolînên Hemayê me zanî çi çêbû û her wiha em me gelek berî sê heyva jî kesek hate destgîrkirin ku ser bi Supayê Pasdarên Îranê ye û eşkere bû ew yek piştrast bû ve ku Her wiha û Îsraîl ew kes girt û veguheste nava welatê xwe û lêkolîn pê re hatine kirin. Û reng e em di wextên bên de gelek tiştên nû, gelek guhertinên nû li ser erzê Sûriyê bibînin. Weke çi? Aniha pirsa ve ye, gelê Sûriya qurbanî hebûna van zilhêzên cîhanê li Sûriya det. Dunyayeke grûpên labelayên cuda her yek bo berjewendiya layenekî şol diket. Layê hikûmeta Sûriyê DAIŞ'a berdete layê opozisyonê. Opozisyon DAIŞ'iya berdete layê hikûmetê. Boçî hikûmet û opozisyon li hev naken heta hindek serûberiyê biêxne axa Sûriya? Boçî hikûmeta Esed Sûriyayeke yekgirtî naxwazît û bo wê kar naket? Belê, ji belkî belkî rejêma Sûriyê nekarît xwe ji hejmûna Îranê derbas bike ji ber ku ji aliyê lojistî ve ku di nava Sûriyê de şer dikin ew in yên ku ser bi rejêma Îranê ne û rejêma Sûriyê di şeş mahên derbasbûyî de Zêdetir ji 80,000 kesên Pakistanî û Îranî ji Efxanistan û Pakistan û ji Îranê hatine nava xaka Sûriyê di çarçoveya projeya Îranî ya Bereya Miqawime de yan grûpên ser bi Îranê de daketine nava xaka Sûriyê û ew jî divê ez di vê bawerê de me ku Tenê sedem ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûriyê ew e ku hikûmeta Sûriyê bikaribe xwe ji hejmona wan grûp û wan welatan derbas bike. Lê nekarî ji ber ku ew ji bo piyadekirina projekta xwe li nava xaka Sûriyê piştevaniyê li rijêma Esed jî dikin. Lewma Esed nekare xwe ji wan grûpan ji hejmona wan xelas bike. Baş e. Û. Bele. Peyama hewa gehişt hêjayê Mustafa Neîm lêkuler ji Hatay gelek spas bi xêr hatî.